bakıyorsun adam 200 lira koymuş ya. Qayrana abori ya ku li Tirkiye berdewam dike li gelek qadên jiyanê kêr giyandiye hestî. Zêdebûna bihayê her tiştî û zêdekirina baca li ser xwarin û vexwarinê berê welatiyan da boykoteke balkêş. Li ser torên civakî ji bo neçûyîna kafe û restorantan bangek hate kirin û ew li seranserî welêt belav bû. Welatiyan restoran û kafe xalî hiştin û bo du rojan ew dê nebin müşteriyên wan deran. Doğru söylemiş. Ne güzel işte. Ez xelkê mafdar dibînim gelekî baş e. Xelek mafê xwe yê protestoyê bikartîne. Lê kargeha me erzan e. Ez heq didim millet. Ev kêşeya desalatê ye ku nikare aboriyê bi rê bibe. Her roj bihayê her tiştî li ser hev zêde dibe. Îro kîloya goşt bûye 750-800 lîre. Hêza xelkê namîne. Olur mu abi? Yani tamam. Maliyet binde. Keko binêr aha ji bo vê 460 lîre nivîsîne. Tamam, me fam kir. Maliyet û mesref û filan. Lê ew qas jî nabe. û ez xanenişînim jî. Ez heta li vir bi balefirê heta ezirganê herim û werim 10,500 lîre heqê tîketê ye ma dibe. Ji ber ku qayrana aborî her kur dibe, desthilat heziriya tedbîrên nû dike û li gor ku tê gotin di demên pêş de wê barê qeyranê li ser xelkê zêdetir bibe. Herî dawîn baca li ser xwarinê ji sedî 8 hat zêdekirin bo sedî 10. Ya ku ji sedî 18 bû jî hat zêdekirin bo sedî 20. Vê yekê jî kir ku heqê xwarin û vexwarinê careke din zêde bibe. Tabii ki ben bunu ilk duyduğum zaman ben de şaşırdım. Yani. Dema min ew boykot bihîst ez matmayê man protestokirina restorantan tenê mijarê çare nake rast e biha zêde ne. Lê cihê ku em jê distînin jî biha zêde ne. Em jî mexdûr û bigazincin ji kesên ku em ji wan distînin. Esnaflara bir şey diyemem. Onlar da ekonomiye göre... Her tişt her roj biha dibe lê qazanca xelkê zêde nabe. Ger qazanca xelkê jî zêde bûbûya kêşe dernediket. Lê ew rewş êdî bûye bîreke bêbinî. Xwediyên xarengeh û restoranan didin zanîn ku zêdekirina bihayan ne bi destê wan e û mesrefên wan zêde dibin. Lê heqê xwarin û vexwarinê ji bo xelkê êdî bûye barekî giran. Li restoraneke ne lüks, xwarineke ji rêzê herî kêm bûye 350 ango 400 lîre. Tasek şorbe jî ji 150 lîreyî derbas bûye û êdî xwarin û vexwarin li derva bûye tiştekî lüks. Nerazîbûna xelkê li ser torên civakî bû boykoteke berbelavî û weke hişyarî bo xwediyên xwaringehan. Rawî Spêk, Rûdaw, İstanbul.